Prensîpê nehê ji nama Pawlosê hinartî ya duwê bo Tîmotewsî temamkirina xizmeta me. Her çende rojekê ji rojan dê beramber Xwedê û Îsayê Mesîh dê rawestîn, ya pêtivî ye ew em xizmeta xwe baştirîn şêwe bi dîmahîk bînîn. Rê bidene min li bîra we bînim Pawlosê hinartî gotibû, Ewên rojên dawiyê dijîn. Piştî 2000 sala em nameyê dixwînîn. Beramber li vê rê basî hatina Îsay û kursiya dadweriya wî diket. Erê Pawlos li vê rê behsî çi diket? Pawlos li Tîmotewsa duwê beşê çar ayete yekê dibêjî, Evca ez li beramber Xwedê û Mesîh Îsay ewê dê dadkirina mirî û zindiyan ket. Êkemîn şît min bawerî pê heye sebaret diyarbûna Mesîhî peywendî bawerdaran û ew kursiya dadweriyê ewa Mesîh dê li ser rînta xarê. Demê zivirîne Korintosa duwê dibînîn Pawlos basî wê rastiyê diket, Em hemî wek bawerdar ber demê kursiya Mesîhî ya dadweriyê dê rawestîn. Û li Korintos du pênc deh dibêjît, Çimku divêt em hemî li ber kursiya Mesîhî ya dadweriyê rawestîn da her kes li dîv tiştêt wî kirîn demê ew di leşî de çi di baş bin yan jî di xirab bin wergirîtin. Îsayê Mesîh dadweriyê rizgarbûna me ye. Li şêwazê wî jiyana me biriye ser. Peyva bîma ya Yûnanî hatiye wergêran kursiya Mesîh ye ke dinyayê dadgeh diket. Ev destewajeyeka mecazî ye Pawlos bi kar îne li demê li Korintos bûy, bîma kursiya dadgehê ye ewa dadwerê Romanî li ser wê kursiyê dadgeha miletê diger, Pawlos ev destewaje bi kar îna bo amajekirina kursiya Mesîhî. Li Korintisa êke basê evê prensîpê kiriye li beşê sê ayete 11 ta 15 dibêjî, Çimku kes neşêt binyanekê dî danit ji bilê wî yê hatiye danan ku ew jî Îsayê Mesîh e. Eger bizivirîne xwendina Korintis êk dê xelkekî bawerdar hewildan binyatekê dî danin û hewildan bi fêrkirineka direw jê re dirist derkevin. Pawlos dibêjit, Evca eger êk li ser vî binyatê zêrî, zîvî, berên, bihagiran em dişên bihayê van tişta bibînîn. Dar, pêşiyê ka pêçewane tiştêd bihagiran, kar her kesekî dê berçav bît. Ya rûn e, Destewajeyên mecazî bi kar diînê da ku em ciyawaziyê di navbera wan bizanîn, zêr û zîv, berên biha giran. Ew roje ya aşkera diket çimku ew dê digel agirê diyar bît û agir jî dê karê her kesekî teqîket ka yê çawa ye. Ji min ve wek Taqîkirin û serbor di axiftinê. Eger karê êkî bimînît yê ku li ser wî binyatî ava kirî ew dê xelatekî wergirêt Pawlos basî bawerdara diket. Eger karê êkî bisujît dê ziyan ket û ew ê bi xwe dê qurtal bît lê wekû yê bi agirî ra derbas bûyî. Pawlos basî bawerdara diket û dibêjêt karê hindeka hemî dê sujî çinku ji dar û pîşe ye. Pawlos destewaje mecazî bi kar ditînit. Babet bi berfireh werdigirît ji nama Tîmotewsî lê ya emaje dete berî her tiştekî kursiya Mesîhî ewê li ser dê dadgehkirina cîhanê ket. Li jêr evê rastiyê ku Mesîh çaverê di kawdanekî de dihêt bawerdarên mirî û yên sax beramber Mesîhî dê xirve bin. Ew dadwerê cîhanê ye û ji ber vê çendê dibêjît Tîmotewos xizmeta xwe bi dîmahîk bîne. Xizmeta xwe baştirîn şêwaz bi dîmahî bîne ey Tîmotewos. Paşî bi neh rêka xizmeta xwe temam bike û ev rêke eve ne. Êk, bi peyvê bangawaziyê bike. Navbera evê xalê bangawaziya xwe bi dîmahîk bîne û dê gelek çend ayetên dî ji Pirtûka Pîroz pêk vegirê dem li Tîmotewsa duwê êk ta 13 dibêjît. Wan peyvên saxlem yê te ji min bihîstîn bi xwe bike nimûne. Wê çendê bi rêka baweriyê wê hejêkirine ya me di êkbûna li gel Mesîhî de hey bi peyvê û mizgîniyê bide. Du, Ey Tîmoteus, her dem yê amade be il demê diguncay û neguncay. Û ev çende me dizivirîn te Tîmotewsa duwê beşê êk ayeta şeş. Ji ber vê çendê ez bîra te diînim ku tu diyariya Xwedê bişarînî. Ewa wî daye te bi rêka destdana min li ser te. Evê diyariyê herdem bişarîne û yê amade be il demê diguncay û neguncay. Şeşem, yê li ser xwe kontrola xwe bike. Min hizr Tisaloniya êkê da kir, Tisaloniya êk, şeş, ayeta 5. Ev ca em na nivîn wekû yên dî, bila em dê tişyar bîn û li ser hişên xwe bîn. Û paşî dibêjît, Siyem, paş ve bibe. Tîmotewsa duwê, çar, ayeta du. Û çwarem, rast veke. Tîmotewsa duwê, çar, ayeta du. Çinku Tîmotewsa duwê, beşê sê, hemî nivêsarên pîroz is sirûşê Xwedê ne, bo firkirinê û paşvebirinê û rastvekirinê û perwerdekirinê li ser rastdariyê mifadar in. Ev her du peyve rast veke, paşve bibe. Ya hatiye nivîsînê li beşê sê û çar Îşnama duwê bo Tîmotewsî. Li bera yê Pawlosî digote Tîmotewsî, Dilovaniyê bi hemî temena dibir. Tîmotewsa êk, pênc, ayeta 21. Li zelamê pîr neheyitîne, lê han bide, her wekû ew babê te. Reftarê li gel gencan jî bike, li gel pîr û jinan her wekû birayên te. Jê her wekû deyka te. Li gel kiç û jinê di genc jî bi hemî dehmin pakî her wekû xîşkên te. Ey Tîmotawis, digel hemiya yê bihin fireh be. Ey Tîmotawis, yê hişyar be. Ev ca em na nivîn wekû yên dî, bila em it hişyar û li ser hişên xwe bîn. Ey Tîmotawis, yê hişyar be û derûnê xwe kontrol bike, beramber kawdanê sexit yê xwe ragir be. Tîmotewsa duwê, beşê du, ayeta sê. Wekû serbazekê baş yê Mesîh Îsay pişikdariyê di azar kêşanê de bike. Heşt, Karê mizgîngehêner kar bike. Tîmotewsa duwê, çar, ayeta pênc. Tu dişêy wek mizgîngehîner kar bikey bo gihandina peyama Încîla Mesîhî. Neh, Xizmeta xwe temam bike Di van çend xalan de dibêjin xizmeta xwe temam bike. Her wekî me dîtî di jiyana wî ya taybet de. Pawlosê hinartî bo dubatkirinê demê dibêjît ez di xebata baş de dixebitim. Min berîkana xwe temam kir, bawerî parist ey Tîmotewus xizmeta xwe temam bike. Demê hizrêt firmana mezin de dikin ewa Pawlosê amûjgariya Tîmotewusê kirî ew şîretên ku bibine cêbecêkirin îşlayê hemî mesîhiyan ve bi taybet bawerdaran ku em parçey ne di leşê Îsayî Mesîh de. Min divêt hizrêt van xalêt xarê de bikeyn. Nimûne, bangeşê peyvê bike. Tîmotewsa duwê çar du. Pawlosê digot pêtiviye em hemî deman amade bin di bersiva her kesekî bideyn ku derbarey egerê wê hêviya hewe de pirsyarêş hewe biket. Yê amade be li demê guncay û neguncay. Em wan praktîs bikeyn ewên Pawlosê û bo Tîmotewsê nivîsîn. Divêt êk û du agahdar bikin her wekû Pawlosê li Kolosî gotî, Bi sebir bangawaziya handanê bike. Li bîra we ye Pawlosî çi bo xelkê Tisalokî nivîsîbû? Hişyar be kontrola xwe bike, pêtiviyê li ser hemî bawerdaran vê çendê li berçav wergirin her wekû bo xelkê Tisalonîkî û Kolosî û Efesos nivîsî beramber kawdanê sexit yên xwe ragir be.